zayînê Kurd bûn, çavên xwe bi malbat û axê bi jiyanê vebûn. Bûn her xulekan hêvîdarê cîhana lê mabûn, man navxan li ser axa dagirtî dilê dagir bûn. Bomebom ticarî nebûn, li bin ferza barana bom û bûma bûn. Serî netewan bendewarê banga gelan, berxwedan aşiyane bûn. Hawar dijî bombeyan, berova jî kulleyên sergelan, dîsa jî bi hêvî bûn. Dem û serdemên bû hebûna gelan, her ji bo aşî tim bêguman her hebûn. Bombe ber sergelan û axan, kezebê kule reşkir, lê tevî gelan xemser bûn. Şevên tengezar behnê bêdan û vedan, tenê bitirsan nifşên nû mezin bûn. Teneyên xuledem bi tiriyên sar her xemser bûn. Lê bo aşî nîşana tiriyên aşitî û azadî bûn. Bûre tevî hissin hesreta azadiya xan, bi kedan xalên çarên kedan bûn. Li xwe hayadar ser xwe tevî sebrê dilê her derdar bûn. Dîwana destên bi gelê hevdûn nasan dibûn. Bên fireh lê bê û bi ronahî mabûn. Hîn sar, hîn germ, hîn madeteş, caran ji ber nûçeyan matmayê bûbûn. Nûçe û westan bi hev xeman, hindahiyên her alî singê dilê tengan. Şevan rojan xew nemanî bûn. Hejiyan ji ber zeftan canpare, lê li dû çareserî bûn. Dem bûn, bê têr bûn devranê hevdûn. Bê her demî têrî lê însanî tevger têre bûn. Dem bûn, jinê têrî jî bûr, lê mayîn bi hev û hevdûn. Sebrê aşitiyan pêş sebir bûn. Bûn her hebûn, bû jîger salan, bi û bi hev dur anês. Ew her hebûn, bê û bi tengê hêviyên behnê fireh mabûn. Her bûn jî bê mafî man, bi dilewanî û hevdûn bûn. Bi bûna hevdûn tevî gelan hev tevger, hev têger bûn. Bi me hevdûn pêşte jî her derbir bûn. Her dilê girêdayî welat bûn, zivira dem û demsalan û ax û gelan. Tevî çandan gel her pêwîst û pêwîstî bûn. Sebrê kereng giştî ên bi rêbazên pîvanê, her giştî bûn û pêşengê biratî bûn. Bûn her demê pîre xewnên axan, jiyanên ji xemê jî bûre xweş bûn. Dest navdestan roj û şevan hêviyên me û gelan bûn. Derbirina bi hev û hevdûn bûn. Bûn însan û gel û hezkiriyên hevtim hêvîdarî bûn. Ha dûr bûn, ha nêze bûn, lê dilewanê hev bûn. Bêgûm bûn û bom, hesreta pêkvêjîna hev bûn. Bi hevdûn bûn, Kurde û însanî bûn. Mîna nifşên eyenî her bi hêstên erenî. Aşitiyan bi pêşe hêviyên çaresazî bûn. îro avan bûn, sibê sazan bûn, ronahiya gelan, aşitiyane li Kurdistan û cîran û cîhan
her bun. Kurdi kurditi gulistani kurdeman insani bun. Man her bun bunj bu xeji maftari her hebun. Bombe baranin ser in xezaniyan, ne kare kurdan ne ji egerin cihan, dibê ticar qet nebun.